برز محمود شاهین میوانی من اندام کمیته ریوبریا ناوندیا هداپاریه امی گوتو بیجه درباره هم پیواجوی ده بکن هم جی کم خباتا کو هداپاری لآمده لدار خسته بود. بخیر هاتی برز شاهین. Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar. زور سپاس. از خوازم هم جی چونا شاندا امرالیه دست پی بکن نهال هریما کردستانه نه دو لحولی ریبون ایرو لسلیمانیه نه هون وکه هدا پاره و سردان çawadı binin, çawadı nırxinin. Aslında biz özellikle siyaset kurumunu taybeti saziya siyasette u parlamento naxwaz ku divê warî da vê mijaya da înisiyatîfê werbigire ger bi îmiraliyê ra yani ger bi li Hewlêrê bi Birêz Barzanî malbata Barzanî ra hevdîtinên wan em bi giringî lê dinêrin û temaşa dikin. Hevdîtinên bi vî awayî em wiha difikirin ku dê pêvajoyê pêş da bibin û em wiha hêvî dikin û bi taybetî Birêz Barzanî destpêka vê pêvajoyê û pêvajoya çareseriyê ya berê da jî dixwest ku alî werne ser masaya got û bêjê û di çarçoveya siyasetê de ev mesele bê axaftin û ev mijar ji bin siya çekan bê derxistin û yanî gotinên wî ji bo me gelek girîng bûn ên di vî warî da û di pêvajoya ku îro em hatine de em dibînin ku roleka gelekî girîng dibîne û em dê bibînin ku di rojên pêş de ku dê were dîtin ku ew aktorekî vê pêvajoyê ye û divê mirov qedr û qîmeta vê yekê bizanibe di ezmûnên xwe yên berê em dizanin ku di rewşên wiha de divê hesasiyeteka zêde hebe û taybetî di vî warî de li gor ziman û pêvajoyê divê mirov tev bigere û ha ji zimanê xwe hebe di vê demê de ew pêvajo weke ku Tirkiyeyeke bê teror û tasfiyekirina çekan tê pênasekirin û ji ber vê ya jî divê kesên ku çek di destê wan de bin muhetab bibin serê wan de jî îmralî û qendîl tê divê bi wan re peywendî bêkirin û ji bo çekdanînê guftugû gel wan rêbazeke rast e. Ev prose bikîje encameke serkeftineke. Tabii ki yani temkinli, dikkatli bir şekilde izlemek lazım. Helbet em bi baldarî nêzîke vê mijarê dibin lê em dixwazin ev pêvajo zêdetir bi pêş keve û çek rawestin û şer bi dawî bibe yanî hêviya me ew e û em van pêngavan jî piştgiriya wan pêngavan dikin. Hate danîn wê gelek meseleyên din jî têkevin rojevê êdî gotûbêjek wê çê bibe li ser mafên Kurdan yani mafên Kurdan yên destûrî mafê Kurdan yên çandî yên nasnameyî hûn di wê baweriyê de ne ku tu pirsgirêk tu asteng li pêşiya wê yekê çê bibin ji bo naskirina Kurdan êdî bawayekî destûrî li Tirkiye? Aslında açıkçası Vî awayî süreç yürümekte ancak pêvajoyek niha berdewam dike lê ev pêvajo ne weke ku em bi daxwaza ku em dixwazin bi rêva diçe me weke Hüdaparê ji serî da vê yekê got maf û daxwazên Kurdan divin bi şertê çekayan û bi çekdanînê divê neyê girêdan divê ji bilî çekan maf û daxwazên Kurdan bêne nîqaşkirin û
silahlar bu avayeki yasayı bena parastin. Len hatçı bejin ve bırak çek be danin ve ampaşe bakfın. bu doğru bir yöntem değildir. Bazara vitişti dikin ev nerre bazaka rasta. Laliyeki çek beynedanın, laliyeki ji gotubej li ser mafê Kurda were kirin. Aslında doğru olan yöntem aslında bu Rebaza rast ev ku ev herde tişhev bena cüda kirin. tanınması Despeke ku ev maf bena axaftin u bu avayeki yasayı bena parastin u kabul kirin. de ev desalat jî bi hezbike lê mixabin li Tirkiye ev rewş niha nîne yani herî kim li gel vê pêva joyê divê mafên Kurda jî bêne ziman bêne axaftin bêne neqaşkirin û bi hev re ev bi rêve biçin mazur görülebilir. ev dibe bêta qebûl kirin yani ji bilî wê jî eger bila bibêjin bila çek bêne dayîn ka em binêrin mafê Kurda çine ne çine em ê bidin am nedin lê belê li gor me ev ne nêrînek û rêbazeke rast e. Vê derbarê de li gel aliyên desthilatdar dikin, taybetî li gel AK Parti'ye. Tabii aslında bu Kürt meselesi bizim yani Mijara Kurdan ji ber ku ji roja ku me partiya xwe ava kiriye di rojeva me de em berdam ra giştî agahdar dikin û em di hev dîtinê li xwe li gel hikûmetê jî em dibêjin ev mijareka bilez e û divê bilez bê çareserkirin û em niha ji nav pêwendiyê dane lê ne bi vî awayî ne ilişkin derbarê çareserkirina pirsa mesele Kurdan em nabêjin bila kesek çareser bike em bixwe înisiyatîfê werdigirin û weke partî em zanyariyan agahdariye didin ragiştî û em zextê jî li ser desthilatê dikin ku va pirsgirêkê çareser bike. Li Amedê weke bêjin kom xebatekê we divê derbarê de li dar xist. Hinek nerazîbûn li hemberî wê çêbûn bi taybetî ji aliyê şêwirmendê Serokkomarê Tirkiye Erdogan ve Mehmet Kurum yani tiştekî ku helwesteke ku gelek alî nelhêviyê bûn nîşan da bi rastî. Çima tiştekî wiha derkete holê? Divî awayî weke ku we got dawiya hefteyê li Diyarbekirê me komxebateka di rojan li dar xist. Ev komxebat jî li Tirkiyeyê em dikarin bêjin yekemîn komxebatên ku li mirov dikare bêje ser asta Tirkiye hate derxistin rewşenbîr, alim û akademisyen hatin di rojan beşdar bûn û gotarên xwe pêşkêşkirin. Gelek nêrînin û pêşniyarên çareseriyê derketin holê li wê derê û di encamê de jî me encamnameya komxebatê bi ragiştî re parve kirin. Me berê jî hinek tişt gotibûn, me hinek tişt dibare kiribûn û me hinek tiştê nû jî girtin û tiştê nû jî me gotin. Li niha dibêjin li Tirkiye pêvajoyeka Tirkiyeyeke bê teror heye û derbarê çareserkirina pirsa Kurda jî em dibînin ku ji vê evê dûr ketine em weke Hüdapar meva tişta anî ziman û ragiştî û civakê jî bi baldarî lê temaşe kir û niqaşin vî warî de jî berdewam in. Helbet Çalıştay komxebat bu anlamda bundan sonra divî warî da û jiniha û şûn de jî endek de duwarê tespît û pêşniyaran de dê nîqaşkirin. Şêwirmendeyê Serokkomar em dikarin bêjin ne dewlet e û ne hikûmet e fermanberekî karmendekî dewletê ye û giringiya gotinên wî jî duwarê sazîmanî da nîne. Ku gotinên wî gotinên Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan'ın ne wisa değil işte. Na, ez dixwazim vê yekê jî bijim. Bilaks berova jî karmendeke, fermanbereke ji bilî wê jî ne tişteke. Böyle bir, ikincisi daha önceden de çünkü bazı açıklamalar oldu kendince. Berê jî hinek daxuyanîn hatin kirin û hinek tişt hatin gotin
Ona da işte onları da hizaya getirecek bir takım و şeyler. خواستن که ری و ری باز از خلکی را دیار بکن با نومان کرتلمش با بلند آرنج با گله کسیم به باندور دیند ناو ترکیه دا خواستن راجون آوان ببرن Sadece o değil, تنه نه او anlayışı temsil ediyor. ev nunartiya nerine که لآلیه کی Eski dönem askerinin o muhtıra dilini او زمان مخترع ارتشه Cumhurbaşkanlığı لدجی olarak okunabilir. ام دکارم ببیجن لدجی اک پارتی لدجی سرک کومر وک اپراسیونه که جمروف ببینه اف داخیانیه İşte Cumhurbaşkanlığı ya da AK Parti'nin kurumsal anlamdaki bir görüşü دواره etmez. نرینه که سازمانی یا سرک کومر یا اک پارتیه از خواستم به تایبتی وی تشتی ببیجم هیویدار خانم د جواک دا هنک آلی هنک و چارەسەریە ناخوازن و ئالۆزیە دخوازن هەنە و گوتنên هدا parê kul ser aştî û mafdayînê ne naxwazin qebûl bikin û em jî dê dewan aciz bikin em dixwazin ev bêne eşkerekirin jî ew ne şêwirmendê ku hûn behs dikin hinek navên din hene ku weke wî di nav Kurdan da dixwazin di nav Kurdan da hinek ez dixwazin çekê wek tiştekî sîwanekî bên bihiştin û di nav Tirkan da jî dixwazin weke wesayeteke di nav Tirkan da bihêlînin digihêjin hev dî warî da û naxwazin ku di zemîneke tendurist de ev mijar bên niqaşkirin. Bence toplum tarafından yani dikkate alınacak şeyler değil. Ev divê civak guh nedevan gotinan di encamnameya komxebataya hida parê de jî gelek aliyên cuda gelek aliyan gotin ku perspektîfa çareseriya ev e. Encamnameş xwe we ragihand medît ez dixwazim girêdayî wê çar xalên ku dem partiyê jî eşkere kiribûn hene ji bo çareseriyê weke şert danîbûn di yekê ji wan de dibêje divê mafê Kurdan jî di destûrê de bêne misogerkirin. We jî di encamnameya xwe de behsa hinek xalan kiriye ji bo çareseriyê dem partiyê jî çar xal eşkere kiribûn bi taybetî xala ku dibêje divê mafên Kurdan di destûrê de bêne misogerkirin. Eger tiştekî wiha were parlamentoyê weke Hüdapar hûn ê piştgiriyê lê bikin? Şimdi şöyle Kürt meselesiyle ilgili hakikaten Duvarê mesela Kurdan da maf û heqên bingehîn Kurdan serî da mafê perwerdeyê û mafên destûrî ew kî dibe bila bibe û kîjan alî pêngavê bavê je navje ev dibe partiyek be em ê di vî warî da bi awayekî bihevra dikarin bihevra tev bigerin û tiştê ku em dikarin bikin em piştgiriya ji wan bixwazin û eger aliyekî din pêngavên din bavêjin em ê siyaseteka erênî bimeşînin di vî warî da heta îro Kurd dibêjin Kurd birayên Tirkan e heta îro lêbelê hiqûqa vê biratiyê nehatiye misogerkirin me di encamnameya xwe de jî got ku edebiyata vê biratiyê tê kirin lêbelê ew biratî nayê cîbicî kirin me got bila divê ew bê cîbicî kirin di vî warî de jî tenê ne Hüdapar tenê nikarib serê xwe vî karî bike di vî warî de bi taybetî ew kesên ku li Tirkiye siyasetê dike û dibêje em jî dikarin divê mesela Kurdan da tiştekî bikin em dikarin bi hevbeşî kar bikin û piştgiriya hevdû bikin ez wiha difikirin ji ber ku ev mejar tenê ne meselaya Hüdaparê ew tenê ne ya Kurdan e jî bi rastî û eger ew pirsgirêk bê çareserkirin dê hemû Tirkiye û welatên li herêmê jî rihet bikin
û aram bibin divê ev mijar nekeve bin tekela bin sîwaneka partiyekê ji bilî kaprîseke siyasî divê hemû alî pêşniyarên xwe yên siyasî parve bikin û gelek hevbeşî spas zêde برز bibe. محمود شاهین اندام کمیته ریوبریا ناوندیا هداپاره دمیوانی مبوزور سپاس Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar. سرچاوار هاتی